Belê di vê rewşa proseya girbestê de destê alîkariyê, alîkariyên ku bo Rojavayê Kurdistanê têne rêkirin di çi astê de ne, rewş çawa ye? Berpirsê Heyva Sor a Kurdî Doktor Dilgeş Îsa ji Qamişlo mêvanê min e. Roj baş Doktor Dilgeş. Doktor Dilgeş destpêkê de dixwazim bizanibim yanî niha proseyekî agirbestê heye. Bêguman mirov hêvîdar e ku ev proseya alîkariyê jî bi awayekî baştir birêve biçe. Li ser erdê rewş çawa ye Doktor Dilgeş? Roj baş bo we temaşevanê we û sipaş bo kanala 24 hemî kanalên Kurdistanî taybetê Başûrê Kurdistanê jî ku ev rewşa dawî li Rojavayê Kurdistanê şopandin cihê rêz û hurmetê xebata wan e. Bi rastî wekî te anî nîşan ev îro di sê ro agirbest hatî elankirin ketî beriyetê jî yanî karê vê jî xwegihiştina penabera hinekî rehetî çêbûye. Di vê rewşa aloz de ev alîkariya xelkê me li Başûr û xelkê me li Kurdistanî giştî destekek pir mezin bû ji me re. Niha em tensîqê gel mecalisê bajarê Rojavayê Kurdistanê û dezgehê xêrxwaziyê derbasî herêmê bûn li Başûrê Kurdistanê wekî ew rastî gel Rêveberiya Xweser ev alîkarî bi rengekî rehet tê belavkirin. Doktor Dilgeş rewşa Kobanê çawa ye? Ji ber ku hîn jî em agahdariyan werdigirin ku dorpêça li ser Kobanê bi mixabinî ve berdewam e. Yanî li aliyekî agirbest bo çi hikûmeta Sûriye rê venake ku destê alîkariyê bigihê Kobanê Doktor Dilgeş? Rast e rewşa Kobanê zehmet e heta niha dorpêçê bê. Her çi xwestî wê nixwaşa ser çend keviyê derbas kirin. Me gelekî hewl da ku derbas bin bixwazin nehiştin. Rewşekî zehmet e ku koçberên wir, miletên wir ên ku dorpêçê de pêdiviyên jiyanê hêdî hêdî namîne. Rewşekî zehmet jiyan dikin di vê sermê de. Niha îro em bêjin hinek ambulans hinek birîndar ji Kobanê derxistin. Em hewl didin di riya wan re hinek derman bişînin. Wekî din jî got derfetê li bajar em hewl didin gel heyva sor û sor beşê menî Kobanê û em hinek milê tenduristî wekî milkê gerok têxin xizmetê de bijî me do şîr belav kir destekdayîna heyva sor û Kurdistanê me pere şand li wê dekê ku ew hinek şîr û kiryana tiştê sûkê peyda dibû ji bo xelkê penaber belav bikin. Doktor Dilgeş her wiha dixwazim bizanibim yanê proseya alîkariyê berdewam dike ji alî dezgeha xêrxwaziya Berzanî ve ji te re bêjim rêxistinên din ên nehikûmî ê hikûmî ji Başûrê Kurdistanê ve bo Rojavayê Kurdistanê hûn bi xwe jî wekî heyva sor rewşa mirovî niha li ser erdê çawa ye Doktor di vê proseya agirbestê de ber bi başbûnê ve çûye? Niha wekî milê xelkê penaberê Benî Efrînê ku hatin û ku Reqa û Tebqa bi cî bûbûn Ertekê hatin Qamişlo. Rojê ewil rewşekî pir alî bû. Wekî me got destekdayîna hêzên hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê bi riya Saziya Xêrxwazî Berzanî û gelê Menî Başûr wekî din em bêjê kampanyayê televîzyona Rûdaw, televîzyona Kanal 8, gelê xwe bi Kerkûkê hemî dezgehê xêrxwazê yê ku hatin û miletê Başûr rastî rewş piçekî rêdekê baş bûyî niha hemî milet astekî serê 190 em bêjin hemî pêgirî giyan û welê ema li dibistana li camiyat jî bûne em bêjin heman yanî miletekî em bêjin Tî mal di camiyekê de bê dîwar wisa wek holekê vekirî yanî wek dibistana yanî gerekî ev milet zû zû veger malên xwe yanî dayî pêwîstiya we na pê em bêjin bi alîkariyê jî vegera ser erdê xwe pêwîstî pê heye piştî ku ev em bêjin îtîfaqa ku çêbû di hikûmeta Şamê miletê Efrînê miletê Serê Kaniyê Girê Spî gerekî vegere ser erdê xwe. Hewlên rakirina dorpêça li ser Kobanê Doktor Dilgeş hene di çi astê de ne û hûn hêvî dikin di demek nêzîk de dorpêç rabibe li ser Kobanê? Rastî gelek hewl hene, gel Xaça Sor, gel Saziyên Alîkariyê, gel her kesî em dixebitin. Wekî dijî beşê ê Ofîsa Kar û Barê Saziyên Alîkariyê bi pêwîdarê bi Xaça Sor, bi Heyva Erebî Sûrî re ku em wê dorpêçê bişkînin û em bêjin miletê menî Bakurê Kurdistanê ji miletê Kurd geleke alîkarî hazir kir, hewl da ku di deriyê. Navbêna Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê derbasî lê mixabin nehiştine. Wekî din jî Dezgeha Xêrxwazê Berzanî hewl da rojê ewil dê derbas be ew jî rastî nehiştin. Her çiqasî dexit çêbû çend kemî derbas kirin xaça Sûriyê lê hema têrê nekirin. Yanî daxwaza me, hêviya me piştî derbasbûna hêzên ewlekariyê bi ser hikûmeta Şamê ji Kobanê li gel asayîşa wir gotbûnê mirovahî dijî ew dorpêç tê rakirin pêdivî derbasî Kobanê bû. Spasiya te dikim Doktor Dilgeş Îsa, her wiha hêvîdar im destê alîkariyê bige hemû deverên Rojavayê Kurdistanê taybet jî Kobanî.